Maratona kontrolê li ser bajarê Babê di navbera hêzên Mertala Ferat li gel Artêşa Tirkiyê ji aliyekî ve û hêzên rejîma Esed li gel piştevaniya Rûsî ji aliyekî din ve berdewam e. Û taniha her du aliyên şer hewl didin di zûtirîn dem de kontrola xwe li ser bajarê Babê bisepînin. Jêderên Xwecihî ji gundewarê Helebê danezanîn e ku hêzên rejîma Esed li gel milîşeyên xwe li başûrê rojhilatî gundewarê Babê bi piştevaniya Rûsya pêşketineke nû li hember rêxistina Daişê pêkanîn e. Piştî ku firokeyên Rûsî bi dehan êrişên asîmanî xetên berevaniyê yên pêşî yên Daişê topbaran kirin. Her wisa li gorî heman jêderan, di heyama 24 demjimêrên borî de, li aliyê navendên Eynbeyda û Birîc li başûrê gundewarê Babê, pevçûnên dijwar di navbera hêzên rejîmê û rêxistina Daişê de rûdan. Û di vî şerî de hêzên rejîmê gundê resimserhan li heman navçeyê kontrol kirin. Û hate zanîn ku di encama şer de bi dehan kuştî û birîndar ji her du aliyan veketin. Û aniha hêzên rejîmê bi tenê 7 kîlometr jî navenda bajarê Babê dûrin. Tê zanîn hêzên Mertala Ferat jî li eniyên rojavayê gundewarê bajarê Babê, di heyama hêvaborî de û taniha hewl didin derbasî bajêr bibin û kontrola xwe li ser bisepînin. Û li gorî zanayariyan, taniha jî topbarana Tirkiyê bo vekirina rê li pêş hêzên Mertala Ferat bi ser Babê ve berdewam e.